Belê roj baş hevalno ez ê îro ev jî xwaringeham yanî sêvînê ye keça min got piçek kar bide xuya kirin. Erê hemû tişt li ser e mecbûr in yanî xem nakin. Ez yekemîn xwaringeha xwe yê sêvînê de ez ê sûrafkê çêkim. Hevalno ez ê kêlîke dî bixçê layê apê min heye ez ê çim pela dime hevdû ji xwe re. Ji bona ku ez bikesdênim weke berê, wek zemanê berê ji roja tê bîra min ve ez çûçik bûm dayika ma çêdikir, her kesî jî berê bi wî rengî çêdikirin. Bi sûratikê û hêkê û wisa şor û me dikir galona de û du sala sê sala ew pel me bena ew pel xera nedibûn. Ez ê eynî bi wî rengî çêkim hevalno. Ev galonekî ava hazir e lître û nîv e, lître û nîv e. Min di do ji vê berdane vir ev ya sisiya ye. Yanî bû çar lître û nîv. Xem nake avê dikarê nede xuyakin. Ev bû çar lître û nîv. Heval va çar lître û nîva ez ê sisiya ji xweya qeya tûzû dibêjin ê de xweya girs e ji bo tirşî, ji bo pela, ji bo hemû tiştî em vê bi kar tênin. Ev mecbûr standiye. Ez nizanim xweya we çawa ye yanî gerek baş bê. Sisê ji vê qedehê zê berdime. Yanî her lître û nîv milmarê çêkirim wisa çêdikir. Ez niha li vir e nizanim belkî zêdetir çêbibe, şotir çêbibe. Wextê şotir çêbibe ez ê av nedî lê zêde kim. Ji ber ku ez ê sûrevka xwe kelênim hevalê. Ez wisa dilê min ew tê bîra min dayika min jî dikelan. Tim heya tirşiyê xwe jî sûre bi vî rengî çêdikirin. Bi hêkê. Ez ê niha xweya xwe vê xwê hemîkî ez ê helênim û ez ê hêka xwe berdime nav gom helan di zû nehelhê çimkî. Te çi kir? Lê heval ez pelê me yî got duh me ji bexçe anîne çawa çêdibin bi usûla dayika xwe ez ê çêkim. Wî di wî wextê de her kesî jî bi wê usûlê çêdikirin. Sûrafka xwe ji xwe min kelandiye, min ew ey başqa girtiye. Hêka min jî di nav de ye wisa derketiye ser. Ev pel hevalino sê sala jî çar sala jî bimênin tiştek ve pela nayê. Me xistiye galonê xwe de normal eynî wisa. Me hemî halo ev ev jî eynî wisa bûn me dane hevdû me ew pê ve jê kirin vî rengî. Em karin pê ve jî bihêlin. Yanî em karin jê jî nekin. Eynî vî rengî. Û em karin wisa jî bihêlin. Tiştek pê nayê. Her vî rengî hevalno normal ez diximê de ez ve pelê xwe ez ê xime sê çar galona de niha heya guharnê ez xwe nateebênim wisa nadewsênim ez ê sûrafka xwe berdime ser heya sibihî sibe disibe wê xwe berdin pelê min ez ê tam dewsênim ez ê ji galonê dî vecê dîsa ser ve tije bikim bi vî rengî çêdibe hevalno. Sûrafka xwe jî ez ê berdime ser. Heya tişî bibe. Wextê ku pelê me sûrafka me pelê min xwe berdan sûrafka min zêde wê mênê ji ber ku ez ê pelle dî jî lê zêde kim wê zêde mênê. Ez ê wê ava xwe dîsa xime firaxekî de. Careke dî min çêkir, ez ê dîsa berdime ser pelê xwe. Aynî wisa. Heyet şibî. Bi gelkî nedewsandiye. Ji bo vê yekê min got ji bo ava min rehet herê. Vî rengî çêdibin pel hevalê. Xeberên tirşî me ev halê çêbûn. Me ev kes dan nav avê de sûrefka hêkê. Ev jî me wisa xiste şûşê de em devê we navekin hêviya min çêbikin. Niha tişi oksîjen bûne ev şûşa. Ji bo wê yekê ji ber ku em devê wana vekin xera nabin. Hayê ya zemanê em çê bikin. Werno dengê min ketiye. Ez şewbê ketime û gelek silavên min hene.